ava kujse birîndaran re jî nebû nesîb. Diwextê pêxemberê me de herba Yermûkê çêbibû. Di vê herbê de gelek sehabî şehîd bûbûn û gelek jî bûbûn gazî. Sehabiyê bi navê Huzeyfe dît ku kurapê wî ku wek mêran şer dikir birîndar bû û ket erdê. Li bavî piçek av hebû. Hema bilez çûba kurapê xwe yê ku ji ber birîna xwe dina aliya. Dema kir avê bide wî, bihîst ku birîndarekî din diqêrîne. Av! Av! Kurapê Huzeyfe yê ku dikir şehîd bibe, bi destê xwe wî kesî nîşan da, da ku avê jê re bibe. Huzeyfe hema bilez av bir jî kesî re. Di vê kêliyê de hema yek din bang dikir û wisa digo. Av! Av! Birîndarê duduyan jî yê ku dikir avê vexwe, bi destê xwe wî birayê xwe nîşan da û ji Huzeyfe xwest ku avê jê re bibe. Huzeyfe rahişt avê û çûba wî birîndarê sihemîn. Lê dît ku ew şehîd bûye. Huzeyfe ji ber vêyekî got qet nebe bila kurapê min avê vexwe û hat balê. Lê dît ku ew jî şehîd bûye. Ava ku nebû nesîbê tu kesî di destê Huzeyfe de ma.